10 sal li ser oxirkirina dawiya xebatkarê Kurd û Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî Deha Mîro re derbas dibin. Deha Mîro ji dayikbûyê gundê Sêgira Mîro ya bi ser Dêrika Hemko ve ye. Sala 1921 ê ji dayik bûye. Ji destpêka jiyana xwe ve tevlî rêzên Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî bûye û di sala 1970 ê de Li Kongrê Navberdan ku bi serperiştiya Mela Mistefayê Barzanî hate birêvebirin, bû Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî ku niha bûye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û di sala 1972 an de di Kongrê Yekbûnê de ku li devera Bamernê li Başûrê Kurdistanê hate lidarxistin, careka din weke Sekreterê Giştî yê Partî Demokratî Kurd li Sûriya El Partî hate hilbijartin. Û di sala 1973 an de û piştî ku li dijî pîlana Mihemed Teleb Hîlal ya bi navê Hîzam El Erabî tê naskirin rawesta û daxuyaniyeka hişyariyê belav kir û herwiha ji ber helwêstên wî yê niştîmanperwer li ser destê desthilatdariya Sûriyê hate girtin û bo dema şeş sal û heşt mehan di zîndanê de ma. Xebatkar Diha Mîro yek ji xebatkarên dêrîn yê bizava rêzgarîxwaza Kurd bû û hevalekî nîzîkî Mela Mistefa Barzanî bû û beşdarî di Şoreşa Eylûnê de kir û çendîn car weke çavdêr beşdarî di kongirên Partiya Demokrata Kurdistanê de kiriye. Xebatkarê niştîman û kurdperwer Diha Mîro li rêkefta duê meha 11 sala 2010 koça dawî kir û li rêkefta sê 11 sala 2010ê termê Diha Mîro ji bajarê Dêrikê berev gundê Mozelanê ve hat birin û li zêdê bav û bapîrên wî bi xakê hate spartin.